Roja noto pêncan da xelkê cizîrê nûbeta xwe li bendavê domandin weke her carî coş û moralekê bilind govenda azadiya hat gerandin nûçegihana me ciwana cuma nêrînên xelkê girt bi azlayfekî ji me re ragihand. Îro notu pênc rojin ji nûbeta berxwedana bendava Tişrînê bendava şehîdan ku gel bi coş bi heyecan bi moralekî gelekî xort nûbeta xwe li ser bendavê dewam dike. Keliyên serkeftinê êdî jiyan dikin. Dîlana azadiyê li ser bedena bendavê ev notu pênc rojin nehatiye rawestandin. Bênavber gel li vê derê nûbeta xwe dewam dike ez li vê derê hinek nêrîn bigirim. Silav ji te re ya bo. Silav û rê serkeftin bêjwara. Dixwazin li vir çi peyamê bidin roja notu pêncan de? Peyam yekemîn em silav û rê jwara dikin. Em hatine ji bo pirsgiriyê qesada xwe bikin. Ticarî em dev ji qesada xwe bernadin. Bira îro dinya gî zanibe û em pişt qesada xwe ne. Îro em însanê sibîl ku me hatin zarokê me çûk û mezinê me malbatî em hatin vê derê em ticarî dev ji qesada xwe bernadin ji ber û hêzekî taybet e dunyayê de. Em ê rast emin. Na beş çiçekî pirske. Beşa rojê çit pirskî pirske. Başa em pişreyî dikarin peyamê te berfirehî bigirin. Gelek spas ji bo te. Bele vînerên hêja coş û heyecana gel, moralê gel, gelekî xort te gel bi gerandina dîlana azadiyê li ser bedena bendavê nûbeta xwe dewam dikin. Li vê derê xwe gelê bajarê Qamişlo Amûdê Tirbespiyê li vê derê herwiha Îtilhemîr jî li vê derê nûbeta xwe dewam dikin. Silav ji were jî her bişî ji were jî ez li vir jî peyamekê bigirim. Ez werim vê derê hevkarê min loran were silav ji te re yadê. Çerçava başın sağ û çawan. Wayt sağ bê yadê tu ev gelek carin tu tê bendavê nûbetê digre tu ji bajarê Amûdê ne? Yadê tu dixwazî çi ji me re bêje di roja notu pêncan de? Yani gelek carê mistem ser sedê ji bo parastina zarokê xwe qesedê û me soz da xwîna şehîdê xwe ev ji dû şeban ve nagerin wan bi axêr soz da me war soz da me bi axa xwer soz da me bi şervanê xwer soz da me qesedê soz da me bi yepekê soz da me bi yepecê soz da heyak em azad nebin û em dev ji seda xwe bernadin û em ji dev ji xwesteka xwe bernadin û berê me gotî yan azadî em yani em ji vir narin heyak dawî şer neye û em اشتغالي يعني نبهيزن بفاشر بداوي بو چتل برنامه ملتي عفرينه بدگر اسرك عنيه بدگر ام الفربن ام جبر نارن و ام اشتيت خوازن ام ازاديت خوازن ام ديمقراطيت خوازن ام آرامیت خوازن ام نوات خوازن خوینا تزاروکه ببرشه نا آمه و نا ترکا و نا کسکی ام خوازن داوی شربه و شربسن بیاده گلک سپاس بله بله بینرین هیجا و اتمسفera روزو نوتو پنجان لبندava تشرین گل به جوش و هیجانی که مزن نوبت خود دوام دکه و پالپشتی خو به هزن سوریا دموکراتیک قصده و یکینین پارسنا جن یپجره نو دکن و افجی دیمن راست راست جنوبت بندava تشرین هفکار من لوران دکارش وره بده خویا کرن لبه داره تایبت زاروکا که بچوک هیا کو هر دمم نبیشن جحت صالي حتى حفته صالي قال تل سر بنداوي نوبت اخو دوام دكه اف بخوجي ميناكا كجوان ميناكايكو نها قال نوبت سر بنداوي تشرينه بحمو هزو سكنك بهيبت قال نوبت اخو دوام دكه